Yek ji wana Radyoya Yêrîvanê bû. Radyoya Yêrîvanê ji bo hemû Kurdan bû bi sebreke mezin. Yêrîvan xeber dide. Yêrîvan xeber dide. Bajar û nahiyeyên sosyalê mezhebî welatewayî ewna çûne merkeza pêxokirina xebatê. Çiqas diçe derheqa evê xeberdana me da. Guhdarên ezîz, agîntiya dengê Ermenistanê dosta we ye. Gelê guhdarên ezîz, bibînin derheqa programa xeberdanê di me ye îro da. Nava xeberdanê di me ye îro da hûn ê bibihên. Bistrê, bistrê keça pir. Tu tenê nînî ku distrê, ew cimxeta te ya azabûye distrê. Ez Sîma Semed im, Silama te. Redaktora Para Kurdî. Xwişk û birêz min e ezîz. Ez berê ewil dixwazim we silav kim, silava şîrin ji aliyê gelê Ermenistanê de, ji aliyê Xeraçê Racê de. Bistrê, bistrê keça pir. Rabûna Tifaqa Sovyetiyê ye berê helbet bona gelek respublika çetinayî pêşda anîn. Bona Ermenistanê dîsa wisa. Ermenistanê re halekî çetin çêbû rûyê hesara mezin de. Rûyê wê yekê de halê cimetî aboriyê gelekî giran bû. Wê re tevayî halê para xeberdanê me ye kurdî. Gelek xebatçiyê me mecbûr bûn rûyê halê aboriyê de xebatê bihêlin û herine welatê başqe. Silama te digihîje hemû Kurdên Ermenistanê û. Nava fonda me de nêzîkî 1500 kilamê cemeta Kurdan hatiye nivîsarê. Wexta roja poşta me ya sazbendiyê em didin, em distînin ê pêca neme û hîn lîzanin kî ne wana û stranê kê dixwazin. Gel dixwaze bibe stranê Şeroyê Bilo, Efoyê Esed, Mehmedê Musa, dixwazin bibihên stranê Karapetê Xaço, Fatima Îsa, Mecîdê Silêman û Zadîna Şekir, Aslîka Qadir û Memoyê Silo. Emekê Egîdê Cimo. Dema Kurdên Êzidî ji Kurdistanê ber bi zulma Osmaniyan reviyan piraniyê wan koçer bûn. Ewana nedixwestin zozana berjêrî deştê bibin. Mixabin destê wan ji cemaeta Kurd çawa welatê wan qetiyabû, wisa jî destê wan ji çiya û zozanên Kurdistanê qetiyabû. Belekên çayê agirê ji aliyê wan ve dat xuya kirin, lê mixabin destê wan nedigihîştê. Gelek Kurd êdî mecbûr mabûn bîmanan gunda. Germa deşta Rewanê, gundê Nehiyê, Talîn û Oktebiryanê, Lenînekanê de ewana jî bûbûne rêncberê kolhozên Sovyetê. Tirî top dikirin û belav dikirin. Kul û kesirê Kurdistanê dilê wan de di bin siya çiyayê Agirê de jiyan derbas dikirin. Kurdistan çika nêzîk ewqasî jê dûr bû. Wextê Kurdê Êzidî deşta Rewanê dadiketin xebata kolhoza çivîkê Kurdistanê difiriyan dihatin ser wan re derbas dibûn, li ser malê wan disekinîn. Her roj bagera çiyayê Agirî dida rûyê wan. Dengê Kurdê welêt her roj gundê Embaratê, Mişêtaliyê, Alîcaniyê ji dûr ve dihat, dikete guhê wan a. Ewana li alî sînor, xwişk û birayê wan, dost û pismamê wan li alî sînor bi hesreta sedsala li deştê xebat dikirin. Dema Sovyetê de Kurdên Ermenistan û Gurcistanê diman bi îmkana sîstema sosyalîzmê. Warê xwendina de pêş de çûn. Hîmî lîteratura kurdî ya mezin li Ermenistanê hat avêtin. Alfabeya kurdî hat çêkirin. Dersa zimanê kurdî hatin dayîn. Akademiya Yerîvanê ya ilmî de ser dîrok û zimanê kurdî para serbixwe hatin avakirin. Îro jî di wan akademiyan de dersên zimanê kurdî tên dayîn. Zimanê kurdî ez de ez bere û sibê de. Şêra û sibê de Zimanê kurdî tu zimanê diya min helal hezar fena dilê min xwir wekî ruhê min jî derxin ez ê bêjim tu yî delal. Tu zimanê şîrin kurdî mînak eniya tu xulxulî tu nazdarî û pir delal bi miletê min tu yî helal. Çiqas helal mayî kutî bi miletê min pir kirî hiştiye xezna gela xwina bêguhastin daye wana. Qeretaş dîn çekan erfan ker û kilik xaçeng zêrîn egîtê din kela dimdim heyf hildane bi zimanê min bi nazdar û bi husretî Mem û Zînê Siyabend û Xecê Siyabend û Xecê ev cî bi zimanê kurdî huba dil raketine me cî. Ez Maksimê Xeman me. Doktorê ilmê Fîlolojiyê, dekanê Fakulteta Pirzaniyê. Fakulteta Pirzaniyê Unîversîteta sernavê Tabî Tanaq de heye. Meremê Fakulteta Pirzaniyê kadrê ilmdar, kadrê hêja hazir ke bona gelê me. Nêta me, meremê me ew e wekî em zimanzana hazir kin, zimanzanê Kurd, terîxzana hazir kin. Yê ku gerekê bi ilmî lêkolîna terîxa miletê Kurd de mijûl bin paş wextê. Nêta fakultetê ew e wekî em ilmdara, ilmdarê cahil kadrê hêja hazir kin bona miletzaniya Kurdî ve mijûl bin. Rojnameya Riya Taze bi keda rewşenbîrên Kurd yên li.